Rêxistineke navdewletî ragihand ku bi dehan zarokên ji nû dayik bûne li kampa El Hol li parêzgeha Hesekê jiyana xwe ji dest dane ji ber sermayê di her du heyvên borî de. Rêxistina Tenduristî ya Navdewletî di raporteke xwe de diyar kir ku di her du heyvên borî de 29 zarok ji ber pileya germahiyê ya kêm li kampa El Hol jiyana xwe ji dest dane. Rêxistina navborî herwiha diyar kir ku di her du heyvên borî de nêzîkî 23,000 derbederên din derbasî kampê bûn ku ji ber şer û pevçûnan li Dêra Zorê reviya bûn ku di encam de rêjeya derbederan di nava kampê de gelekî bilind bûye. Elîzabeth Hov berpirsa rêxistina navborî ragihand ku rewş li kampa El Hol gelekî xirab e, rojane zarok jiyana xwe ji dest didin, hevdemî ku berê xwe dane kampê ji bo aştî û ewlehiyê bibînin. Berpirsa navborî bang li Netewên Yekgirtî kir ku bi zûtirîn dem derbasî kampa El Hol bibin ku bi gotina wê niha rewş gelek xirab e û jiyana bêhtirî 33,000 derbederî di metirsiyê de ye, bi taybet ku piraniya wan jin û zarok in. Her wiha berpirsa navborî diyar kir ku piraniya wan derbederan bi rojan li ser rê mane heta ku gihiştine kampê. Her wiha bê xwarin mabûn û gelek westiyayîbûn dîtin û niha jî bi rojan dimînin bê cih û war heta werin pêşwazîkirin û dabeşkirin.